Belê temaşevanên hêja ev aloziya ku di navbeyna HSD û civata serbazî ya Dêrazorê de berdewam dike. Yanî hejmara kuştiyan her roja ku derbas dibe zêde dibe, alozî kûrtir û berferehtir dibe. Mijarê em dê li gel Doktor Ferîd Sadûn, şirovekarê siyasî ji Qamişlo bigirin dest. Silav bo te kekê Ferîd. Kek Ferîd gelo aloziyeke nû, problemeke nû ji bo Rojavayê Kurdistanê derket bi vî şerê ku niha di navbeyna Civata Serbazî ya Dêrazorê û HSD de berdewam dike? Yani bê guman ev bûyerên ki îro çê dibin yanî ew darî çav bûn yanî me dizanî bû wê rojeke bê wê ev aloziya hanê di navbera HSD û hêzên Meclisa Dêrazorê de wê çê bibe. Yanî nekokîn ji kevn di navbera wana de hene nemaze ji meha 70 yanî ev şerek yanî li dar ket navbera Ebû Xewla yanî endamê Ebû Xewla û HSD de li devera Dêrazorê û kuştî jî tê de hebûn di wî çaxê de yanî û bi yanî pey wêna Ebû Xewla daxuyaniyeke da got eva nakokiyên siyasî navbera me de û têre çareserkirin û em dimînin perçak yanî em dimînin hêzek ji hêzên HSD lê yanî ew gotinê li ser ragihandinê ne wek tiştek yanî ew bûyerên diqewimîn li ser erdê heydê hêdî yanî ev nakokiya hanê bêhtir berfirehtir bûn navbera wan de yanî Ebû Xewla û eşîrên ge piştgiriya wîna dikin ji aliyên Ereba ve nemaze yanî eşîra Bekîr a Gawaya Jê û Egêdata yê derdorên Dêra Zêrê yanî evana alîkar bûn pê re yanî wek xwe dîtin taybetmendiyeke eşîra hebe di rêveberiya xweser de li Dêra Zorê û xwestekek wana yê tim hebû yanî eno rêveberiya Dêra Zorê yanî çi heqê gavak bimînin destê Kurda de û em xelkê vê devera hanê ne xwestekin wanan hebûn mebistin wana hebûn li ser kar dikirin û eşîra jî alîkarê Wî tiştê hanê bû. Yanî dihat xuyanîkirin ku di rojên bên de wê bêhtir evaya wê tunde bibe ev nakokiyê di navbera wan e, bêhtir wê gur bibin, wê bigê asta ku şer li dar keve. Ji ber wilo jî yanî ew HSD di wê baweriya hanê de bû ku divabû çareserkirineke ji van nakokiya re bê dîtin ya çareserkirineke ji aloziyan di navbera wan û Ebû Xewla de bê dîtin. Yanî didîtin ku Ebû Xewla cemetirsîneke li ser yekbûna hêzên Qesedê çêdike û yanî belkî jî yanî ew bigê demekê ge xwe paşxîne ji Qesedê ya derkeve dijî Qesedê û tiştê anaka yanî dibe anaka dikeve wê çerçova hanê de yanî Ebû Xewla weke pîlaneke wîna hebû ge bigê vê asta hanê û rêveberiya xweser li Dêra Zorê têkeve bin kontrola wana de yanî ev ya jî yanî tu tiştekî mezin çêdikir nisbetî pîlanên koalîsyona Yanî navdewletî û Qesedê di devera Dêra Zorê de û li ser Feratê ji ber metirsîneke li ser wana heye. Ew ew bi xwe yanî li gor pîlanê wan projeya wana di wê devera hanê de dibînin çi hêzên ke bi ser Îraniya ve bi hêzên bi ser rejîmê ve bi hêzên yanî li wê devera hanê ke kar dikin ewana wek metirsîneke li ser vê projeya hanê çê dikin duvabû gibê çare ser kirin. Yanî qonaxeke nû siyasî diplomasî dest pê dike wê yanî têkeve astak nû di heta ji karê leşkerî li jî. Ji ber wilo divabû ev nakokiyan hene ya ev birîna ge Ebû Xewla di laşên Qesedê de çêdikir divabû bê çareserkirin. Kekê Ferîd ev problema va alozî dikarî berferehtir bibe sînorê Dêrazorê jî derbas bike. Yanî wekî pirsgirêkeke erebî kurdî bigire werbigire ev pirsgirêk tu çawa dinirxîne? Yani tiştekî balkêş daxuyaniyên şêxên hozên Ereba yanî bi giştî ewana dibêjin weke yanî şereke dijî Kurdayê yanî daxuyaniyê wana divêna eşkere dikin û zelal dikin. Ji ber ku ew jî ava kiriye yanî mejiyê wana ava kiriye li ser vê kultura hanê ava kiriye li ser van ramanên hanê eno ew bi xwe xwe dibînin yanî xwedî dewlet in, xwedî maf in, xwedî deselat in û Kurd di roja îro de bûne weke keyanekê, bûne weke rêveberiyekê ewana gelekî yanî vêna zor dibînin li ser xwe. Ji ber wilo jî yanî Dikir tim û tim yanî dixwazin ki ev nakokiyan yani bibin nakokî navbera Kurda û Ereba de û eşkere dikin yani wek Şêxê Vegara eşkere kir got divabû em yani yani gotinê gotinê bê bê exlaq kirin yani di heqê Kurda de. Şêxên wana dijî ê jî gotinên wilo ne rast û gotinên çew dikirin di heqê Kurda de. Lê yani ya tiştê xuya ne yani evaya nakokî di navbera dê Tabûrên Qesedê bi xwe de ne. Di hêzên Qesedê ne yanê nakokî navbera wana de heye û bêhtirê yanê anaka şerê li wê devera hanê dibe ne Kurd tê de ne. Yanê wana bêhtir yanê endamê wana Ereb in yanê ê wa wa hozê hanê bi xwe ne. Ji ber wilo jî. Yanî çi qendî ev şêxên Erebay ku daxuyaniya derdixin yanî ana beriya du saeta jî dîsa eşîra Tey ewa jî beyanek derxist dibê divê yanî ev devera hanê yanî wek dibêjin sobayê Sûrî têkevê dê leşkerê cêşa Sûrî têkevnê dê û bê rizgarkirin ji bin destê kontrola Kurda derkev yanî ewa divê nerîna hanê lê dinerin li gor vî fikrê hanê dixwazin Yanî me bikişînin şerekî navxweyî, şerekî kurdî, erebî lê ew e nagê wê asta hanê ji ber yanî kesê ki va tişta din xuyanî kirin jî yanî şêxên ereb hetanî roja îro yanî tiştekî rêxistinî di navbera wana de tune tiştek wana pev girê nade bi rastî yanî tê qewetê ku wana yê eskerî tune yanî şerê ki dibêjî yanî ev kesê ki raştine çeka û dijî yanî hêzên qesedê derdikevin netenzîmkirî ne evana yanî ne weke taboreke eskerî û şereke eskerî Di navbera wana dibe ji ber wilo jî qesedê bi xwe ketiyê matmayî mayî yanî gianeke êrîşî wana bikin wê bê tometbarkirin wê bêjin hûn şerên kesên sivîl dikin û wê wana têkin yanî lîsta terorê din şer nekin û dev ji wana berdin yanî dibe mişkilat ji wana. Yanî em vegerin yanî hinekî dema pêştir ku dihate çaverêkirin ku ev sekna HSD, helwesta HSD dikarê pêşerojê de bi xwe re aloziya bîne ku niha rû dide. Yanî gava ku şerê DAIŞ'ê bû, bi hezarên gencên Kurdan, bi hezarên gencên Kurdan li Reqeyê, li Deyra Zorê ji bo rizgarkirina va deveran canê xwe ji dest dan, şehîd keftin. Yanî Di nav cîhana kurdî de dihate gotin. Dihate gotin ku nabe gencên kurd derbas bibin, nabe rêxistineke kurdî derbasî aliyekî xaka erebî bibe li wê dirê xwe li ser wan bisepêne, ev dê pirsgirêkan bi xwe re bêne. Ve sala 2023 e pirsgirêk rû dide. Heta wekî ku te destnîşan kirî HSD ku behsa biratiya gelan dike weke teorî yanî Li ser erdê matmayî maye nizanî bi çi şêweyê rûbirûyî vê pirsgirekê bibe. Dîtina te bigirim kekê Ferîd. Ev xwe ne dîtina min yanî dîtineke kurdî wisa heye yanî gencên kurdan, xortên kurda, ciwanên kurda yê çû şer kirin li devera erebî û rizgar kirin yanî dijî DAIŞ'ê û bi hezaran şehîd me danîne di wê devera hanê de ji bo ku bibe devereke aram û ji bin Yanî ji bin ew şerê tundeyî gi DAIŞ'ê dijî û milet li wê dekê radibû yanî wana rizgar bikin û azad bikin. Ana di roja îro de yanî ew her tiştê hane hat jibîrkirin yanî xwîna şehîdên Kurda li wê devera hanê anaka tên tomatbarkirin dibêjin yanî we bûne weke yanî weke hêzeke dagirkir di devera me de û divê hûn derkevin yanî anaka gotinê gotinê ne baş yanî di heqê Kurda de tên gotin li wê devera hanê ji ber wilo jî Yanî hetanî ana ku ew nerîna kurdî cê xwe digire. Eno ka sedema ku em dirin li wê devera hanê şer dikin wî miletê hanê wan hozên ereba yanî rizgar dikin ji bin destên hêzên DAIŞ'ê yanî wê çi çi yanî wê çi fêda me tê de be çi jê qezenc bikin ku em karibin li wê deverê yanî wek em dixwazin bi rêk û pêk wêna rêveber bibin. Hetanî ana ka ew mebesta hanê cê xwe negirt. Ew armanca ku HSD pê band dikir ya rêveberiya xweser pê band dikir Ti heq nanî li cem hozên ereba dema ki derfeteke ji wana re hat û xwe dîtin ki îro yanî piştgirîk wana heye çi ji aliyên yanî ew ew em bêjin em milîsên bi ser dewletên herêmî vê yanî alîkar dibin bi wana re anaka li me qulipên yanî û derketin dijî kurda û roj eşkere ban dikin yanî bê divê hûn kurda ji devera me derxin yanî li me dinerin ne wek biratiya gelan ne wek em birê hevdû ne em misilmanê hevdû ne em xwedî xak in em xwedî dewlet in em jî sûrî ne wek wan vêna lê nanarin bi rastî yanî li me dinerin weke hêzeke dagirkir li cem wan û dixwazin me ji welatê xwe derxin ji bajarê xwe derxin ji gundê xwe derxînin. Ji ber wilo jî yanî gerek em heqîqetekê bêjin yanî em nikarin kultureke 1400 salî hatiye avakirin yanî çandeke di serê wana de hatiye avakirin 1400 salî di kesekê nikarî we biguherta ge em bên em ê bêjin em ê di deh sala de wana biguherin û em ê ramanekî nû ji wana re deynin û em ê teorîke neh ji wana re deynin û em ê kultureke nû ji wana re deynin eva jî dikeve yanî tişteke ne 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 eqlanî yanî ne mantiqeke ge em karibin vêna bêjin gerek kurd li xwe vegerin yanî me pirsgirêka kurdî ji bîr kiriye bi rastî yanî ana ka pirsgirêka kurdî wê çilo çareser bibe di Sûriyeyê de yanî hetanî anaka Kesik nayne ser ziman pirsgirêka kurdî mafên kurda em ke wek kurd yanî min yanî ev qenda zulm û zordariya li me hatî di roja îro de kamê çilo çareserên proseyeke me tune ji bo çareserkirina pirsgirêka kurdî di Sûriyê de me berê xwe dayê yê aliyên ereba û hêzên ereba wana rizgar bikin. Spasiya te dikim kekê Doktor Ferîd Sadûn ji Qamişlo li gel min.